Dema te xweş be rastî jî diyar maşallah hejmareke pir zêde ji xelkê li dora te kom bûne. Dixwazin nas bikin nerîna wanan çi ye, çi dibêjin, çima li bazarê cihê hereka yan jî tevgera xelkê ya zêde ku pêwîstiya wê bi kehrebê heye, çima kehrebe li wir tune? Kerem bik diyar. Dembaş a reşter û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ev hejmara niha li paş min diyar dibe a sev xwediyên mihellata ne li bazara bajarê Dêrikê. Yanî rastî jî peyama sereke ku îro didin dibêje em nikarin mihellatê xwe de rûnin, wê çawa gel were sokê, wê çawa lev û tevgera gel li vê sokê hebe. Rastî kehrebe ev çar meh e li vê bazarê xwe dibûye. Ne kehreba em bê re heye, kehreba giştî jî yanî rastî saetan heta saetan tê. Yanî ji du heta niha ev saeteke kehrebe li sokê hatiye. Loma niha ev hejmara li paş min diyar e a rast ev xwediyên mihelatan e, xwediyên dikanan e dibêjin êdî rewş ji ji hed derketiye. Em êdî nikarin vê rewşê tehemul bikin ji ber ku kehrebe nayê em nikarin li mihelatê xwe de Dikanê xwe de ronin. Ez ê ji wan nas bikim çima kehreba nayê gulê gazên wan biçin rengî ne berê dema we baş be. Eger tu kerem ke bi derê ema spas dikin ev derfet we da me. Yanî mesleta kehrebê li sûkê çi ye? Ji destpêkê em xêrhatina hewa dikin wî ser çava hatîn. Mesleta kehrebê derece yek şaredarî pê peywendar e lazim e şaredarî çarekî ji vê ji vê vê kehrebê re bibîne. Ev serê çar heyva sûk ne kehreba nîzamî tê de he û ne embêr tê de hene. Yanî ev çi şaredariye ji niha heta çar heyva nikare cihekî ji muweldegê re bibîne kehrebê bide sûkê. Dikanê xidra xidrê we hemî tê de xirab e. Dikanê pandîr pandîrê we hemî tê de xirab e. Ji derveyî wê jî tu nikarî pênc deqa dikana xwe de rûnê. Yanî ji heger şaredarî tu nikarî helgî ji kehreba sûkê re bibînî, kerem ke derkeve îtizara xwe ji milat bixwaze bije xeyo ez nikarî îdara hewe bike, ez nikarî rêveberiya hewe bike. Bila helgî ji me re bibînin. Çilê havîn e, heret 50 ye, 48 e. Ember niha nayê ji ber ku cihê embera nîne. Cihê muwelde nîne. Ev serê çar heyva muwelde hê ev serê çar heyva hê belediyê nekariye cihekî ji muwelda re bibîne, va muwelda cih bike û kehrebê bide sûkê. Ji ber çi tu ji ber çi madem tu beledî û tu şaredariya vî bajarî tu ji ber çi wacibê xwe narabî? Tu ji ber çi xizmeta miletê xwe nakî? Milet tu danî wê derê tu xizmetê ji milet re bikî. Tu ne ser kursiyê xwe rînî tu her roj werî bijî ka darî ba vê û ka ya vê û ka ya vê. Ana ez ana em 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 du em du kertona danî vê derê belediyê tê bije ka darîbayê bide min. Ê ka ewilî helkî ji min re bibîne kehrebê bide min. Û morê min ser rast bike, ji wê were xem nake, ser çava tu çi bîjî em ê wek te bikî. Bes wela tu pişt kursiyê xwe rûniştî, û keyfê te pê ketiye, xeta te 24 saet e û milet li vê derê ne av e, ne kehreb e û li ber vê, li ber vê, li ber vê cehnemê ye û tê werî bêjî wela mane cih nîne. Cih nîne ew tu berde mesûlî lazim e tu cih peyda bikî. Ew karê te ye, tu wî cî lazim e peyda bikî. Yanî ne maqûl e sîkik wek ya Dêrigê ev serê çar heyva kehreba nîzamî rojê saetkî an tê an nayê. Ji xwe ev deh roja me nedîtiye, me nedîtiye ji binî û kehreba em bê re jî ev serê çar heyva muwelde rakirîne, hê belediyê nekariye cihekî ji vî muweldiyê re bibîne. Çima cihê wê hate guhertin? Cihê wê yê cihê wê camêrek kirî ji xwe re mehdarek tê de ava ke, mehdarek tê de ava ke ê cihê cihê wê rakir, cihê vê dî sûkê de bî. Cih cih yê medeniya bî. Ve ve Me'mer Sicad vala bila dan tê de. Ve Berîd vala bila dan tê de. Ve ev merkez seqafê ew hemî vala ne bila dan tê de. Yanî ji ber çi ku çar muwezif ji dengê wî muweldî aciz in, hûn muwelde nadanî û bila 400 dikan sûkê de bê muwelde bin, bêkehre bin. Yanî hûn ê holê xizmeta milat bikî. Walayi cihê esefê ye, yanî piştî vê qas şoreşê, piştî vê qas kedê, yanî milatek wek milatê Dêrigê û sûkek wek sûka Dêrigê bimîne bêkehreb, ji ber hema çar muwezif ji dengê wî wî muweldî aciz bi. Û rehmet dê babê te. Belê a rast rastî jî yanî mesele dihat fêmkirin çima kehrebe qut be li bajêr ev hêjmarek ji xwediyên mihelatan e rastî a rast îro li ser daxwaza van ez niha beşdar dibim beşdarî îroj dibim biryar Ronahî TV ez hewl bidim dengê we bigihînim saziyên peywendîdar saziyên eleqedar li vê mesleta kehrebê li sokê bisekinin ku ev çar meh e kembêra kehreba embêran li vi derê qut bûye ez ê hin peyamê dî jî bigirim a rast berê dema we jî baş e eger tu kerem ke vi derê yanî gilî û gazinê we çi ne? Xwedê gilî gazinê me ji xwe hevalê me berê got yanî ev çar heyve em ne dişixulin tu derî bê tên yanî em didin rastî. Çi kêmayiyê çê dibin em pêk tênin bes yaxî kehreb nebê di izza dînê havînî de yanî yek nikarê di deqat bi hede rûnê sibaha tê vera betarî jî em bênin betarî jî ew betarî. Gelek mehelat em dibînin kehrebê we hene ev kehrebe ji ku ve? Camê re betarî jî dayîne taqa dayîne mecala we hene mesela em vê ebarê de binî mecala me nîne em tişkî deynin. Mal ser me re nahêne em di lewha deynin. Û betarî jî tu deynê sibê hetê verî ew betariyê vale bê me ne divê ke here bebê heta betarî werê şehnandin. Û bi rastî gelek ji me hene dikanê kirê ne ji me ne em betariya deyn. Heqê betariya 1500 dolar e 2000 dolar e. Tab soz ji we re hatiye dayîn ku ev ev mişkile çareser. Kes nîne bajar bêxweyî ye bi rastî. Bajar bêxweyî ye bi kul mena el kelîmê. Yanî rastî jî ez ê ji te re bêjim bila ez mesûlê gotina xwe me. Rêxistin ji hefla re jê hatiye, ji reqsê re jê hatiye, qeyûm mudîrmenteqa hat, dinya xirab bû li pêşiya wî. Bila mudîrmenteqa derkeve bêje ez hatime vî bajarî, ez xelkê bibînim ka kêmayiyê we çi ne. Ne wela televîzyona de û tilîliya de û daweta de û reqsa de. Kêmayiya 15,000 şehîd xelkê dan ne ku em bireqsin. Ne em bireqsin bidin ber tilîliya. Heyf e piştî 15,000 şehîd benzîn nîne, mazot nîne, kehreb nîne. Wellahel azîm heta saet duê şev em dêne şiyar sê şev em dêne heta em qazanek av dagirin. Qey ne eyb e? Qey şîretkarekî wek beşera di nav we de nîne? Qey yekî ku bijî qey bêvila we ji xelkê naşewtê nîne yaw? Yaw alem giha ser heyvê em nikarin hê kehrebê pêxin. Yanî eve taliya me ye. Qey çawa çêbû? Tiştek di bin me de nemaye. Qey kehrebê bidine xelkê, avê bidine xelkê. Ev ne ev ne heqê tebîî ye jî. Ev eqil min tebîî ye. Saeta we xweş. Gelek spas. Yanî banga herî dawî hûn dixwazin çi bêjin? Xwedê em dixwazin heval kehreba sûkê vegerê yanî ev feqîrên dikandar va darî ba din û vê mesrefê din tiştê wa hemî xirabîn ev meseleyên bozan e kolan e tiştik dî jî yanî beledî dibê ji xwe ebeden ez ne mesûl im her ji xwe re cihekî bîn beledî siba lijna sehhe dirêkê vê dê lijna belediyê dirêkê lijna nedafê dirêkê li hêncetek yek kertonkî va bijê hêncetek yek firek av virjînê ema çima ne li hêncetek yek ji bo miletê xwe cihekî ji van molde re bibînê. Şehredarî nîne li Dêrikê. Ez şûna reîsê şehredarî bim niha ez rextêm min îstîqala xwe dabû. Ez reîsê şehredarî bim wextê ez nekaribim muwelidekî ji alemê re bînim ez şûnê şehredariyê çi? Û saeteta xweş. Gelek spas, gelek spas. Belê a rast rastî jî yanî gilî û gazinên xwediyên dikanan e, xelkên bajarê Dêrikê ne, me anî ser ziman, me cwa fêm kir meselet çi ye rastî jî dibêjin bi heyvan ev çar meh in kehreba em bêran li sûkê nayê. Carna yanî saetan heta saetan rojan heta rojan carna kehrebeya giştî tê li bajêr ew jî xwe edar dikin dibêjin gelek mehela tene ji xwe re taqa şemsî danîne bataryat danîne ji her kesî nayê ku batarya danin levo tevgera milat jî li sûkê zêde tune ji ber ku kehreb nîne yanî rastî ji dikana heta dikana ti dibînin yanî zêde hereket nîne û dibêje em nikarin di mehelatê xwe de rûnin wê çawa gelê werê Di mihela de ew tişta û kelopelan bigire. Lewma biriya Ronahî TV dixwazin dengê xwe bigihênin saziyên peywendîdar, saziyên eleqedar ku li ser mesleta kehrebê û avê li bazarê li bajêr û li bajarê Dêrikê bisekinin, êdî ev meslete ji koka xwe ve were çareserkirin. Belê. Diyar e, her çiqasî mijara me bazara bajarê Dêrikê bû lê em dixwazin di dawiyê de bi çend hevoka tu ji me re behsa kehreba li nava bajar bi xwe bike, nava malan. Ew çawa ye? Rastî jî me meraq kir bê kehrebe li wir çawa ye? Xelkên nava bajêr çawa debara xwe dikin di vê germahan de? Belê a rast. Yani niha me behsê kir li soka bajarê Dêrikê cihê ku Embêrat lê hebûn berî çar meha Embêrat jê hatine rakirin di cihê wê de Yanî erd erdê xwedî kesekî bû. Kesekî ew erde ji xwe re kiriye ji tê de xane ava kirine em bêjin. Lewma em bêr niha cihê wê nîne. Li gorî xwedî mihelata bijin, xwedî dikana dibêjin hê cihekî jî re nehatiye hedidandin ku em bêratê sokê werê dayîn ji bo kehrebê bide sokê. Ema li ser asta bajêr em biaxivin aras. Bajêr meselen her haratê bajêr em bêratê wa hene. Em bêr tên carna saetan heta saeta kehreba giştî jî tê. Lê sok bi taybet aras ev çar meh e kehreba em bêran Li sûkê qut bûye. Carna kehreba giştî tê mirov vê bîne ser ziman. Lê kehreba em bê re ev çar meh e qut bûye li sûkê yek deqe jî nayê ji ber ku cihê wê hatiye guhertin. Heta niha jî ti cih jê re nehatiye diyarkirin cihekê dî ku em bê re tê de were dayîn da ku carek dî ji kar kar bikin û kehrebê bidin sûkê. Lewma ev çar meh in xwediyên mehelata xwedî dikanan dibêjin êdî ji hedê xwe derketiye pêwîst e em dengê xwe bigihênin saziyên peywendîdar ku li ser vê mezarê bisekinin cihekî ji em bê re tê sûkê re bibînin. Da ku cardî kar bikin, kehrebê bide bazêr. Yanî meseleta kehreba sokê bi vî rengî ye. Hê cihekî ji embêran re cihekî nehatiye diyarkirin ku embêra tê de bixebitin ku kehrebê bide sokê. Li ser asta bajêran biaxivin, kehreba giştî ji xwe tê, carna saetan heta saetan tê. Carna baş e, carna xirab e rastî jî. Lê kehreba embêran li haratên dêrekê hene, ew jî mesela mirov dikare bêje deh saetan heta 15 saetan bi şekil ya mî mirov dikare bêje kar dikin. Yanî rewşa kehrebê li bajarê Dêrikê bi vî rengî ye. Lê herî sereke ew jî meseleta soke dibêjin em bêratê me ev çar meh in qut bû. Belê diyar gelekî spas ji bona kê te got bawayekî zindî ji nava sûka bajarê Dêrikê li gel me hazir bû te nêrîna xelkê jî me re parve kir gelek spas.